Wek tê zanîn di yazdehî mehê de dozdehî mehê de me dest bi dewamê îdarî kir dibistanên me û hejdehî mehê em ê deriyê xwe ji xwendekaran re vekin. Ev xwendekarên rixmî rewşên koçberiyê em hewl didin ser bingeheka rast nifşên pêşerojê jî bidin perwerdekirin. Ji ber ku hêviyê me di van nifşên pêşerojê de ne û wek dibêjin jî em xwedî li vê nifşî jî dernekevin, em xwedî li pêşeroja xwe jî dernekevin. Lê ema rewşê Şehba jî diyar e li ber hemû çavên dinyayê lê ema tevahî dinyayê jî çavê xwe ser vê herêma Şehba digirin. Wek tê zanîn yanê heger em bên xetên cebhe tevahî dibistanên me em karin bên ne ji cebhê dûr in. Yanê dibistanê herî dûr em karin bên ji nuqteyê sifir de 20 kîlometr in 3 kîlometr in dûr in. Ev jî metirsiyeke wek tê zanîn rojane topbaran ser herêmê tên kirin. Balafirên keşfê jî hin cara Wek Til Rifat, Aqîbê, Bênê bajara dikin armanc, kêlek wê dibistanê me jî dikin armanc ku jî çêdibin. Wek hevalî me mesela bên me diyar kir jî û Til Rifat komkujiya vê dayê çêbûyê jî kêlek wê jî vê dawiyê dibistanê Bênê hat topbarankirin. Ev metirsî mesela em bên li nav civakê de jî nav zaroka de jî heta rojê îro jî mesela em bên tomarkirin di dibistanê bênê de kêm maye. Ji ber metirsî heye di xetê cebhê de ye. Em dikarin bên nuqteyê sifir in jî. Pir dibistan li me bi wî rengî jî hene. Aqîbê ye, Bênê ye, Keştear e. Heta em bên vi derê li cem e li vî milî jî Qerac e, Werdiyê ye. Hev dibistan Yên em bên rojane ev gund tên topbarankirin û nêzî xetê cebhê ne jî. Li vir lawaztiyek yanî metirsî ye. Em nikarin bên mesela em bên em ê bi çi rengî parastinê van zarokan jî bikin. Ev pirseke girîng e. Heqa tevahî mirovahiyê xwe berpirsyariyê bersîvê vê pirsdayînê jî bibîne. Destpêkê dibistanên me talan kirin. Dibistanên me kirin cihên leşgerî jî. Niha eynî tişt li vi derê jî dixwazin wî rêbazî jî bidin meşandin. Demê dibistanên me tên topbarakirin dixwazin zarokên me ji perwerdeyê bi dûr bikevin. Demê te hîro zarokek nifşik ji perwerdeyê wî yê rast Li ser bingehê zimanê wî, çanda wî, rastiya wî, dîroka wî te da dûrxistirin. Ev guhertina demografîkî ku hewl didin bidin meşandin wê bi hêsanî were meşandin. Em bên heger van bendin ava kirinê, hacizid ava kirinê çekekê derbas bike, dibabakê derbas bike, bombeyekê derbas bike, dibek dengê xwe nekin. Ema demê pirtûkek bi te re hebe, Çi qa qedexeyên henê, çi qa qanûnên henê wê gîl serî te bidin meşandin ema tenê bes ji bo ku tu nikanibê vê pirtûkê derbas bikî. Ji bo ku tu nikanibê nifşê xwe zane bikî, nifşê xwe ser rastiyê bidê perwerdekirin. Ji ber wê jî ev guhertinên demografîk ku li ser civakê me didin meşandin, ger nikaribin destî xwe bavêjin perwerdeyê em ê Vê planê wan wek dibên vala derxînin. Ema hinekî em jî wek civak pêwîst e em jî xwedî li vê perwerdeyê xwe derkevin, xwedî zarokên xwe derkevin. Niha me salek nû dest bi perwerdeyê kiriye, em ketine sala nû. Me dest bi tomarkirinê şagirta kiriye. Lê ema dijmin nehêlê şagirt werin dibistanê ji bo tomarkirinê. Ji ber ku her roj rojane Tûbebaran li ser dibistanê di me tên kirin. Wê rojê li dibistana me û bênê dîsa hat tûbebarkirin, barankirin. Di encamê de malbat şagirta naşînin dibistanê ji ber ku tirs ketiye dilê wan a. Heya niha me ti şagirt li derê me tomar nekiriye ji ber ku tirs e tûbebaran e her roj yanî ser me de tê. Ne bes bi dibistanê bênê, dibistanê bênê Di wekî dibê di cebhe de ye, dibistanê me yê kiştarê dîsa wîtûnî ye, dibistanê me yê aqîbê. Evna wekî dibê şekil rojane tên tûbebarankirin. Xwendekar derbasî dibistanê. dibistana bibe, fêr bibe bi zimanî xwe ku em pêş kefin di alî ziman de, di alî perwerdekirinê civakê de. Tim dixwaze me bişkînê lê ema nikanê yanî em derfet nadinê ku bi wê rolê gînê ji ber ku mamoste yanî her roj li ser piyan e gî di dibistana de amade amade ne ji ber ku em salek nû perwerde bikin vê zarokna.